Bultena Kurdî ji Orient Newsê var baş temaşevanên hêja û destpêkê de em hen ser nûçe. Hêzên Kurdî postxaneya Hesekê kontrol dikin û Serokê Giştî yê Mîlîşeyên Berevaniyê dîl digirin û Rûsya generalekî xwe dişîne Qamişlo. Girtiyên Enekese di zindanên Rêveberiya Xweser de dest bi grava birçîbûnê dikin û Aldar Xelîl ji nû ve dibêje, Pêşmergên Roj çete ne li ba hikûmeta Tirkî. Hejmara qurbaniyên teqîna Entabê rabû 52 kesî û Serokwezîrê Tirkiyê dibêje, Kurd gefan li xaka Sûriyê û Tirkiyê dikin. Di destpêkê de li bajarê Hesekê û piştî çend demjimêrên şer û topbaranê, rejîm bi ser taxên bajêr de îro danê sibehê şer rawestiya. Jêderekî taybet ji bajarê Hesekê ji Orient News re da zanîn ku duh danê şevê şer li her du taxên Neşwa Rojhilat û Xiwêran her wiha derdora Dêra Aşûriyan şer û pevçûnên dijwar di navbera hêzên Kurdî û milîşeyên rejîmê de rû dan. Di wî şerî de rejîmê çekên giran mîna tank û hawnan bi kar anî. Wî jêderî diyar kir ku bêtirî topbarana rejîmê bi ser mal û avahiyên sivîlan de bû, lê ji danê vê sibehê ve şer û topbaran rawestiyana. Di heman demê de pêla koçberiyê ji bajêr ber bi bajarên Amûdê, Dirbêsiyê û Qamişloyê de berdewam e. Her li Hesekê û piştî kontrolkirina postxaneya rejîma Sûrî hêzên Kurdî, Serokê Giştî yê Mîlîşeyên Berevaniyê yê bi ser rejîma Sûrî ve Ehmed Siûd binçav kirin û alîgirên rejîmê gefan li Rojavayê Kurdistanê dixin eger Ehmed Siûd ji hêla asayîşê ve neyê berdan dê Heseke û Efrîn di ser serê Kurdan de bînin xwarê. Alîgerê rejîmê Siûd Şerîf Şihadê hişyarî da hêzên Kurdî li Hesekê da Serokê Hêzên Berevaniyê Ehmed Siûd berdin û eger neyê berdan dê bajarên Hesekê û Efrînê bi ser Kurdan de bîne xwarê. Şihadê bi navê Hafiz El Esed sond xwar û got, Hîn Kurdan ketina bermîlên teqîner nedîtine. Bo armanca çareserkirina aloziya di navbera rejîma Esed û hêzên Kurdî de, doh generalekî Rûsî gihişte balafirxaneya Qamişloyê. Jêderên nêzî rejîmê ragihandin ku doh danê êvarî generalekî Rûsî pêle bilind li gel şandeyeke rejîmê ji balafirxaneya Himêmîm ya Laziqiyê gihiştin balafirxaneya Qamişlo da li gel rayedarên Rêveberiya Xweser û yên rejîmê û mîlîşeyên wê bicive. Wan jêderan diyar kirin ku rejîm daxwaza riyekê di navbera Hesekê û Qamişlo de dike û dive YPG jî wê yekê qebûl bike da rejîm topbarana xwe bi ser navendên wan de rawestîne. Berdewamiya şer û pevçûnên di navbera hêzên Kurdî yên girêdayî Rêveberiya Xweser û rejîm û mîlîşeyên wê Rewşa herêmê bi tevahî dixe metirsiyê de. Ji ber wê yekê doh şandeke pilebilind ku ji generalekî Rûsî û berpirsên rejîmê û artêşa wê pêk tê, gihiştine balafirxaneya Qamişloyê da li gel berpirsên asayiş û yekîneyên parastina gel YPG'ê bicivin û mijara lihevkirinekê û rawestandina şer jî gengeşe bikin. Ew nûçe li ser zara berpirsekî ewlekariya Rêveberiya Xweser ku nexwest navê wî eşkere bibe hate tekezkirin. Wî jêderî ji malpera Pas News re ragihand ku ew şande bi serokatiya Elî Memlûk, serokê Nivîsgeha Ewlekariya Netewî ya rejîma Be'sê li gel pênc serleşgerên wê, her wiha generalekî Rûsî pilebilind û du şêwirmendên wî bûn ku ji balafirxaneya Himêmîm ya leşgerî gihiştine balafirxaneya Qamişloyê. Heman jêderî wiha şirove kir ku civîneke girtî di navbera şandeya rejîmê û şandeyeke leşgerî ji Rêveberiya Xweser li hundir balafirxaneya rejîmê li dar ket û şandeya Rêveberiya Xweser ji van kesan pêk hat, Berdevkê Yekîneyên Parastina Gel YPG Rêdûr Xelîl, Serokê Desteya Derve Ebdulkerîm Umer, Serokê Desteya Berevaniyê Ebdulkerîm Sarûxan, herwiha kadroyek Partiya Karkerên Kurdistanê pkk bi navê Nûçîn Bakok. Li gorî agahiyên wî berpirsî civîn bi pevçûneke devikî di navbera Ebdulkerîm Saroxan û Elî Memlûk de dest pê kir û tê de Memlûk bi gefan got ku ew ê Qamişlo li ser serê wan wêran bike eger ku şerê Hesekê ranewestînin. Lê belê şandeya rêveberiyê jî xwestekên xwe radestî şandeya rejîmê kirin. Di pêşiyê de ji hevxistina mîlîşeyên berevaniya niştimanî her wiha rejîm ji hemû xalên xwe yên li bajarê Hesekê vekişe û radestî esayişan bike û tenê li çargoşeya ewlekarî de bimînin. Lê li gorî hate tekezkirin ku ew civîn bê encam bi dawî bû. Di warê pevçûnên meydanî de jêderekî ji bajarê Hesekê ji Orient News re da zanîn ku şervanên Kurd pêşketinên mezin bi dest xistine û ji doh ve navenda postê, Me'hed El Muraqibîn El Feniyîn, Taxa El Zuhûr, Lîstigeha El Basil û Mesref El Zîraî heroha Koleja Iqtîsad û navenda genim li taxa Xiwêranê bi temamî ji dest rejîmê derxistine. Û di encama wî şerî de li gorî hate tekezkirin ku bêhtirî sîh çekdarên mîlîşeyên rejîmê hatin kuştin û bi dehan jî birîndar û dilgirtî hene. Li hêleke din û ji dema destpêka şerê bajarê Hesekê nêzî 50 kes şehîd ketine di nav wan de şervan jî hene û bêhtirî 130 jî birîndar bûne. Ji bo naskirina agahiyên dawî li ser bajarê Hesekê em hamê berê xwe bidine bajarê Hesekê û ji wê dê çalakvanê meydanî Ehmed El Elî li gel me ye. Birêz Ehmed tu bi xêra TV Bultenê di destpêkê de çi agahiyên dawî li ser bajarê Hesekê li ba te hene? Şer sekinî bû em karin bêjin di navbera her du aliyan de, navbera hêzê Kurdî û rejîmê de. Lê piştî nîvro saetê nîvro dîsa dest pê kir bi rastî şerekî bi tundî bi xurtî di navbera her du hêzan de bi taybet hêzê Kurdî li aliyê Neşwa Şerqî, Neşwa Rojhilat û Xiwêran dixwaze gelkî pêşkeve û ji heta ana ez karim bêjim baş bi pêş ketiye navende yanî em karin bêjin neşwa ji rojhilat giş ana di bin destê kontrola hêzê kurdî de ye piştî ku berra milîşiyê Dîfaa Wetenî dan û navendek milîşiyê Dîfaa Wetenî li neşwa stendin ji xwe xiwêran jî baş bi pêş ketine yanî rejîmê Hêzên rejîmê ew em karin bêjin enasirê ser aliyê rejîmê vê giş reviyane Murebbe'ê Emnî û milîşên Dîfa'el Wetenî jî heta ana şer dikin şerekî gelkî giran bi bi sîlahên gelkî giran di navbera her du hêzan de heye heta ana Belê. em karin bêjin. Belê birêz Ehmed hejmara qurbaniyan ta niha gihiştiye kudê? Bi rastî nexweşxaneya netewî heta ana digot 24 şehîd hene û zêdî 35 birîndaran hene. Ji xwe vê sibê jî a Hey'a Siha a ser Îdara Zatî ve wê jî got ku ji xeyrî em karin bêjin ê meşfa netewî got ê got me ekidandiye 24 şehîd ew jî û zêdî 103 birîndaran yanî em karin bêjin bi giştî Mixabin adet giyaye zêdî teqrîba 48 şehîdan û 138 birîndara heta ana çêbûye ciwan. Belê. Belê birêz Ehmed, tê gotin dibe bajarê Hesekê hîn ji neşteciyan vala bûye. Gelo rastiya vê nûçeyê çi ye? Bi rastî gelek xelk derketin ji xwe vê sibê jî piştî ku şer sekinî ew bombebaran nemabûn li ser wan taxa xelkê ku mabûn jî giş derketin yanî heta vê sibê jî me didî xelk diha diçûn bi alî Amûdê û Qamişlo û Dirbêsiyê di û ji xwe gundewarê dora Hesekê xelkê gelkî gelkî çûne xelk bi rastî gelk ditirsin ew medenî ew sivîl gelkî ditirsin ku şer nesekine û ji xwe şer heta ana jî nesekinî ciwan Piştî wê rûniştina got wel Qamişlo jî negiyan hev em karin bêjin yanî ti hel nexuyaye ti nerî nexuyayî got bigên hev şer ji ber vê yekê xelk gelkê ditirsin. Bi rastî em karin bêjin taxê got şer lê hene wek taxê başûrê Hesekê wek Neşwa û Xiwêran ew bi xwe vala bûne. Vê sibê tiştê ku hebûn jî esayîşê rêk ji wan dî ew sivîl giş derketin û ji xwe êl taxê Miftî û Salihiyê hinek mane ji ber Em karin bêjin wê de rewşa wê de aramtir e ji rewşa başûrê Hesekê. Ehmed El Eleyî, çalakvanê meydanî ji bajarê Hesekê gelek spas bo van agahiyan. Li Qamişlo û li gorî girtiyekî berê ku nexwest navê xwe eşkere bike ku girtiyên di zindanên Rêveberiya Xweser de dest bi greva birçîbûnê kirine. Wek nerazîbûnekê li ser kiryarên asayîşên Rêveberiya Xweser dê ew birçîbûnê bimînin û dê were heta ku werin serbestberdan. Li gorî heman jêderî ku hejmarek ji alîger û endamên Encûmena Niştîmanî wek nerazîbûnekê li ser kiryarên asayîşan dest bi greva birçîbûnê kirin û dê birçî bimînin ta werin serbestberdan. Li hêleke din malbatên girtiyan ji Orient News re aşkere kirin ku rewşa tenduristî ya girtiyê yê bi navê Abdullah Geddo xirab e û berê jî ew nexweşê şekir e. Ev e çend roj in ku şer û pevçûn di navbera Hêzên Sûriya Demokrat û rejîma Be'es de li bajarê Hesekê bi hemû giraniya xwe berdewam dike. Derbarî vê mijarê welatiyên Amûdê nerînînê xwe dibêjin. Me ji ev bûyera hanê em dibînin ku rejîm nema kare wek dibêje seyteretê li ser bajarên Kurdî bike çi bajarê Qamişlo çi Hisiça be û bi rastî em dibînin jî ku gelek tade û zor li miletê Kurd hatiye. Ji ber ku rejîm heya ku wek dibêje karibe nahêle hêzên Kurda destê xwe deynin ser bajêr. Lê em dawî jî dîsa em bihêvînin ku hêzên Kurdî karibin destê xwe deynin ser bajarê Hesekê û Qamişlo ta ku em karibin rêveberiya xwe bi xwe bikin em Kurd. Ez vî serê Hesekê gelkî dibînim tadel milet tê, xelkê tê, zaroka tê. Bi hel fetra fetrakê ji malê xwe direvin tên nizûh dibin li menatiqên din û û em dixwazin bi hêvîn ku şerê Hesekê bisekin û bi netîcakê derxin ku nizam ji wir derkeve û ehlê Hesekê bimînin zanî bê cêyan kuma û feqîra her fetre û fetrakê ya li Hesekê ya li Amûdê ya li Qamişlo ne em bi hêvîn bi hêvîn ku nizam ji Hesekê derkeve. Sê cara şer li Hesekê çêdibe, dahiya herî mezin însanên sivîl in, ew in ê ji dev malê xwe diqirin, ji dev alavê xwe diqirin, li bajarê Hesekê dihêlin û dibin penaber li Amûdê û li Dirbêsiyê û li Qamişlo. Bi rastî em bi hêvî ne ev şeraya bisekine. Ya bela rejîm bi şekilkî nîhaî ji muhafaza Hesekê derkeve, şer bes çêbibe yan û bigin îtîfaqek nîhaî bes in ev sê car çar car sivîlê Hesekê. Dibin penaber li cem ehlê xwe ê li bajarê Amûdê li bajarê Dirbêsiyê. Rastî kesê zirarê ji vî şerî dibînin milet in, miletê Kurd e. Li Kurdistana Sûrî li xas bi taybetî li bajarê Hesekê kes penaber bûn, birîndar dibin, kes tê xuyanê kirin û ev şereya dibê yanî kesê desthilat li vê mentîqehanê ya dibê ew bimînin ya rejîm û bi taybet dibê yanî ya nîzam lê ji vê mintîqê here ji ber nîzam heya li vê derê bi wê meşakila çê. Menha xetîr gelkî xetîr sendiyê heta nîzam derketiyê bi teyara bi topa bi hawên davêjê deverê Hisiça temamî yanî bê bê istina xaseten deverê Kurdî. Xelkê medenî tên kuştin, talan dibin, koçber dibin, direvin, mumtelekatê wan, xaniyê wan. Yani ev bi rastî menha gelkî gelkî xetîr stend û em cê şenc bû istinkarê cem e. Piştî girtina serkirdeyên Enekese ji aliyê asayîşan ve li hin welatên Ewropî man girtin li dar ketin, ku tê de doza azadiya wan hate girtin. Agahîn bêtir ji Almanya di rapora nûçegihanê me Meksîm Îsa de. Bi amadekirin û vexwendinekê ji Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê, nûnertiya Berlîn û Rojhilatê Almanyayê, welatiyên Kurd li meydana Parîsa Platz li Berlînê beşdarî mangirtinekê bûn ku tê de daxwaza serbestberdana serkirdeyên partiyên Kurd yên ku ji aliyê asayîşan ve hatine girtin hate kirin. Her wiha bang li PYD'ê kirin ku êdî dest ji van kiryaran berde û li mala Kurd vegere. Em dixwazin ji asayîşên PYD'yê ku îro xwe kirine parêzvanê vî parçê henê hemû girtiyê me berdin girtiyê me yê zindana de. Hemû li mejî xwe vegerin, mejî kurdayetiyê vegerin û werin em bi hev re dîsa dan û standinê bikin, em bi hevdû re vî welatî biparêzin. Û wek mînakekî ez ê ji wan re bêjim, dijmin tu car nabe dost. Ev jî tê xuyakirin li bombebarankirina Hesekê de. Di mangirtinê de rejîma Esed bi tundî hate şermezarkirin, ya ku bajarê Hesekê ji bombe û topên xwe re kiriye armanc. Derbarê parastina bajêr rexne dîsa li PYD'ê hatin kirin. Hene li Hisiça, li Qamişlo. Wî tiştî bi rast pêk bîne. Ne bi gotina bêje û di îlamê de dibêje ez welatê xwe diparêzim û nefsa wê çîrokê de dîsa tu welatê xwe naparêzî û tu nûnerê partiyê welatê xwe digirî û tu watkî zîndana de û tu miletê me şepirze dikî, tu welat tu miletê me penaber dikî ji ber çi? Heta kengî ev çîrok em bi hêvî ne wek Xocehiya Berlîn Wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî, wek partiyê got hundirê vê encûmanê de in û em bigihine biryareke biratî, biryareke bi rastî kurdînî tê de hebê. Tê zanîn ku tevî êrîşa rejîmê li ser bajarê Hesekê û bi taybet li ser bargehên hêzên YPG û Esayîşan, hîn hêzên Esayîş kiryarên xwe li dijî Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriyê ranewestandine. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ji PYD'ê hêvî dike ku xwe ji rejîma Sûriyê veqetîne û li mala Kurdî vegere û hemû lihevkirinên di navbera wan de pêk bîne da ku bi hev re karibin gelê Kurd li Sûriyê biparêzin. Meksîm Îsa Orient News, Berlîn. Ji aliyê xwe ve Newaf Reşîd, nûnerê Enekese li Başûrê Kurdistanê ji Orient News re da zanîn ku ew weke Enekese dê çalakiyên xwe yên sivîl li dijî kiryarên PYD'ê berdewam bikin û dê herin seredana konsulxane û aliyên navnetewî bo heman mijarê jî bikin. Encûmena Niştîmanî Kurdî çalakî sekinandin selak exlaqî bû lê belê ji aliyê dî jî PYD wek desthilatek Tu carî nasekinî û nasekinî di heraceke mezin de ye û her wextî jî wê berdewam bike kiryarê xwe dijî milet ji bo tiştên din çavê xelkê me û miletê me bi ser tiştên din biguherê. Wek mesele gelek şehîd û xortê me dibûn bi cih de çûnin heta naka hîna diyar nekirine ji xelkê wan û ehlê wan. Weya yek ji ehracê mezin anha PYD tê de ye. Lê a duwem çişt îro roj ji PYD tê de ye, hicûma şerê wê û rejîmê û tîfaqa rejîmê bi Tirkiya re hinekî di qeleqek hela qeleq de ye. Ji ber vê yekê jî tu carî kiryarê xwe nasekinê dijî milet û dijî xelkê me, her wextî dixwaze ji bo ser çiştê sereke û esasî çavê wa bigarê. Ême çalakiyê me wê berdewam bibin, çalakiyê me îro jî berdewam in li ser astê dîtina konsuliyat û partiyên Kurdistanî berdewam e. Yanî em rojane wan dibînin û em ê van kiryarê ku PYD ji xelkê re diyar bikin tiştê ku dikin wek desthilat, wek diktatoriyet, şimûliyet bi dijî miletê me û xelkê me û xelkê me nema bûye gihaye astek neçar Ji devera xwe û erda xwe û malê xwe xwe derdikeve ji ber kiryarê PYD. Herî ê ku miteweqe no her wextî tiştê wiha çê dibin ji bo tiştên din çavê xelkê li ser tiştên din winda bikin û wê her wextî bi hev de rûnin û hîna negihiştine ne rejîm gihiştiye wê asta ku xwe bê eleqedar bike ji PYD û ne PYD gihaye wê asta ku xwe bê eleqedar bike ji rejîmê. Ji aliyê xwe ve serkirdeyê Tevgera Civaka Demokratîk, Tevdem, Aldar Xelîl ragihand ku armanca rejîma Sûrî ji şerê li Hesekê diqewime da projeya wan têk bibe û Tirkiyê razî bike û anî ziman ku pêşmergeyên roj çeteyên Tirkiyê ne. Li barî binçavkirina endamên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Enekese ji hêla asayîşan ve, serkirdeyê Tevdemê got, Endamên hatine girtin metirsiyekê li ser ewlahî û aramiyê li Rojavayê Kurdistanê çêdikin. Çimkî ew bi aliyên dijmin ên Rêveberiya Xweser re hevkariyê dikin. Aldar Xelîl derbasbûna pêşmergeyên Rojava dîse red kir û got ku navenda piştegiriya darayî ji wan re ne Kurdî ye lê belê Tirkiye ye. Her wiha salohgurên Tirk pêşmergeyên rahînan dikin û ew çete ne li ba Tirkiyê. Cîgerê Fermandarê Giştî yê Artêşa Es-Suwar Ehmed Es-Siltan ragihand, ku nûçeya dibêje ku firokeyên Rûsî û yên rejîmê bajarê Efrînê û gundê Ihris topbaran kirine ne rast in û anî ziman ku ew amade ne şerê DAIŞ'ê û rejîmê bi hev re bikin. Ehmed Es-Siltan di hevdîtineke rojnamevanî de diyar kir ku piştî bûyerên dawî ku li Hesekê rû dane û ew bi lihevkirina Tirkiye, Rûsya, Îran û rejîma Sûrî çêbûye, Gelek gotin û nûçeyên nerast li ser rûpelên înternetê û alavên ragihandinê belav bûn, ku firokeyên Rûsî û yên rejîmê bargehên wan li gundê Ihris topbaran dikin, nerast in û ti êrîş jî ji hêla rejîm û Rûsyayê bi ser bargehên wan de çênebûne. Es-Siltan domand, ku hêzên wan amade ne ku bersiva hemû hêzên terorist wek DAIŞ'ê û rejîmê bidin. Di çarçoveya operasyonên şervanên Encûmena Minbicê ya Leşkerî de şeş gundên din li başûrê gundewarê Minbicê ji rêxistina DAIŞ'ê hatin rizgarkirin. Li gorî hin jêderên xwecihî, îro şervanên Encûmena Minbicê ya Leşkerî û piştî pevçûnên dijwar bi çeteyên rêxistina DAIŞ'ê re gundên Heyza, Kedro, Şêx Obiyad, Cib Mihemed û Romanê yên bi ser başûrê gundewarê Minbicê ve kontrol kirin. Her wisa di heyama pevçûnan de bêtirî 20 çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin û termên heşt çeteyên din jî ketin bin destên şervanên Minbicê de. Hin çalakvanan ji gundewarê Babê ragihandin ku çekdarên DAIŞ'ê hejmarek gund dorpêç kirin û dest bi girtina bi dehan ji welatiyên Kurd kirin. Li gorî heman çalakvanan ku ku gundên DAIŞ'ê êrîşî wan kirine ev in, Qibit Şîh, Sosnabat, Til Cercî, Sebrîn, El Burc, Şawa û El Keêba. Wan çalakvanan dane zanîn ku sedema girtina welatiyan ew bû ku çima Encûmena Leşkerî ya Navçeya Babê ji hêla Hêzên Sûriya Demokratîk ve hatiye damezrandin. Ji aliyekî din ve her li gundewarê bajarê Babê hate ragihandin ku çeteyên rêxistina DAIŞ'ê bi dehan sivîlên bajarokê Qebasîn ku piraniya wan Kurd in dorpêç kirine. Hin jê derên mafnas ragihandin ku rêxistina DAIŞ'ê bajarokê Qebasîn yê bi ser başûrê rojavayê bajarê Babê ve dorpêç kir û ji sivîlan xwest xwe radestî çeteyên wê bike. Heman jê deran dane zanîn ku ji doh ve û ta niha çeteyên DAIŞ'ê bi dehan sivîlên Kurd li bajarokê Qebasîn binçav kirin û ew ber bi bajarê Babê ve birin da ku wan li hember pêşketina Hêzên Sûriya Demokratîk weke mertalan bikar bînin. Her wisa sivîlên bajarokê Qebasîn yên Kurd bang li civaka navnetewî kirin ku wan ji rêxistina DAIŞ'ê biparêzin. Di dema ku Hêzên Sûriya Demokratîk xwe ji operasyona rizgarkirina bajarê Babê re li başûrê rojavayê Helebê amade dikin, çeteyên rêxistina DAIŞ'ê piştî li bajarê Minbicê li hember şervanên wê şikestin, hewl didin welatiyên sivîl li herêmên derdora bajarê Babê binçav bikin, da ku wan wekî mertalan li hember pêşketinên Hêzên Sûriya Demokratîk bi kar bînin, beriya ku ew operasyona xwe bo rizgarkirina Babê dest pê bikin. Li gorî çalakvanên Kurd û hin jêderên mafnas, rêxistina DAIŞ'ê bajarokê Qebasîn ku piraniya nişteciyên wê Kurd in dorpêç kirine û ew hewldana binçavkirina hemî sivîlên deverê dikin da ku wan di şer de ji xwe re bikin mertal. Heman jêderan diyar kirin ku grûpek ji çeteyên rêxistina DAIŞ'ê dorpêç li ser bajarokê Qebasîn sepandin û ji sivîlên wê xwestin xwe radestî wan bikin. Û bi vê yekê ew çete dixwazin di demên bê de sivîlên Kurd wekî mertalan li hember hêzên dijberiyê an jî hêzên Sûriya Demokratîk li eniyên başûrê rojavayê Helebê bi kar bînin. Her wisa sivîlên bajarokê Qebasîn bang li aliyê navdewletî kirin, di zûtirîn dem de çeteyên DAIŞ'ê dûrî sînorê bajarokê wan bixin û metirsiya sivîlan ew e eger çeteyên DAIŞ'ê wan binçav bikin, dê komkujî derheqê wan de çêbibin. Di nava tevahiya gund û bajarokên li gundewarê Babê, wekî Tadiv, Vezaa û hin deverên din, çeteyên DAIŞ'ê bi tenê binçavkirina sivîlên bajarokê Qebasîn ku piraniya nişteciyên wê Kurd in kirine armanca xwe. Ji ber ku li gorî DAIŞ'ê bikaranîna sivîlên Kurd wekî mertalan di şer de, dê êrîşên hêza hevpeymaniyê bi ser bargehên wê de bide rawestandin. Belê temaşevanên hêja bulten berdewam e lê piştî navberekê. Bîranîna sêyemîn ya komkujiya kîmawî li Ğûta Rojhilat.